مالا زانین و وێژەیە de min jiyan kir û geş bûm. Bavê min Mele Eliyê Darî xwedê wî dilovaniya xweşa bike û cihê wî bihişt be. Xwendina xwe ya olî tewa kir û li gundan bû pêşnimêj îmam. û di salên şêstî yên sed sala borî de tevlî refên tevgera siyasî ya Kurdî li Kurdistana Rojava bû û bi dil û can xebata siyasî kir. Ev ji hêlek tê de. Ji hêla din ve bavê min berê xwe da toreya Kurdî û dîwanên helbestên Cizîrî, Xanî, Cegerxwîn û Osman Sabrî û her pirtûkek pêwendiya wê bi rewşenbîrî û wêjeyê heba ji bilî pirtûkên olî jî ku bi piranî di pirtûxana wî de bûn. û mala me bûbû cîgehê dîdarên kesên siyasetmedar, rewşenbîr û helbestvanan. Di wan dîdara de gelek gengeşe ser babetên siyasî, rewşenbîrî û wêjeyî çêdibûn. Ew mala me ya bêserûber ku bi kelpîç û herî û pûş hatibû avakirin bimin wekî koçkên sermeyandaran bû. Nemaze ku şevhêrkên mela li wê digeriyan û helbestên Cegerxwîn, Xanî û Cizîrî bi awayên sofiyan digotin, bi wan awazên ku di hicreyên feqan de hîn bûbûn digotin. Bawer bikin dema ku ew helbest bi wan awazan dihatin gotin, em tev diketin rewşa mesnûnê de.